بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبقى إلا وجهه ولا يدم إلا ملكه، توحد بالبقاء وتفرد بالعظمة والثناء، خلق الخلق للموت والحياة. حمد و pesn û wesf û spasiyê xweş ji wî Xwedayê Rebî ku Rebê alema teva ya. Kes ser wecê erdê namênî ji wî pê da. Hukum ji kesî namê ji kesî re ma namênî ji ê wî pê da. Hukum ê wî naya. Bi hebûna xwe, bi tenêbûna xwe li ser wecê erdê wê dewam bikî, heta heta jî wê berdewam bikî. Tiştê ku kir kesî asteng bikî nîna, tiştê asteng kir jî kesî bikî nîna. Em afirandina ji bonî jiyanê û ji bonî mirinê. Em ji vê axê çêbûn, em ê kevine bin vê axê, em ê carkî dî ji bin vê axê derkevin, herin bi bal Xwedê ve, em ê hîsaba jiyana xwe li ber Rebbê xwe bidin. Ya Evdê kurê Nûrê, baş zanibe tu ji ferahî û xweşiya dinyayê tu derketî, tu çû bi bal tengayiya tirbê ve. Ev qonaxa te yek emîn a bi bal tirbê ve, bi bal axiretê ve, qonaxa te ya dawiyê jî ji dinyayê. Ya Evdê kurê Nûrê, wê niha du melaykat werine ser te, wê suala tirbê ji te bigirin, tu ji wan netirsa, tu ji wan sehw neke, wê vê pirsê ji te bikin, bi zimanekî nerm û bi zimanekî kurdî û bi zimanekî nizm, bi zimanekî şîrîn, wê ji te re bibêjin, Ma Rebbê te kî ya? Kîtaba te çi ya? Dînê te çi ya? Ka'ba te ku der a? Qubleta te ku der a? Birayê te kî ne? Xwehê te kî ne? Bi zimanekî fesîh û kurmancî kurdî ji wa re bibêje, Rebbê min Rebbê we ya. Kîtaba min Quran a, pêxemberê min Muhammed a, bibêje qubleta min Ke'be ya, birayê min mêrkê momin in, xwehê min jî jinê momin in. Ya Evdê kurê Nûrê, zanibe ev hatina melayketa suala wana heq a. Daketina tirbê heq a, suala Munker û Nekîr heq a. Roja qiyametê her kes wê ji tirba xwe rabî herî bal Xwedê ve, ew jî kê heq a. Cennet heq a, ceheneme heq a. Ji mumina re di cenetê de dîtina spehitayiya Xwedê jî heq a. Ya Ebdê kurê Nûrê! Li ser bersiva melaîketa bi îrade ba û sabit ba û li hember wa bibêje, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Bêne bîra xwe we'da dinyayê got li ser bûy, te di her nefesa xwe de te digot, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resûluhu. Ya Evdê! Kurê Nûrê wê wexda kelîmeyê şehadet li dinyayê bihêne bîra xwe, gote tim digot, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammede ebduhu we resûluhu, te tim jî bi kurmancî digot, te digot Xwedê yek a, Xwedê heq a, Muhammed ebdê wî ya û pêxemberê wî ya. Dîsanê em jî kê tesdîq dikin û em jî hemû bi hevdû re dibêjin û em dixwazin ev dengê ha jî bê ta ku Xwedê yek a, Xwedê heq a, bê şêrîk a, bê heval a, Muhammed pêxemberê wî ya û ebdê wî na ya. Ya Rabbî tu vê tirbahana jê re bigerênî bexçekik ji bexçê cinetê, tu îrada wî bidî li ser bersiva min ker û nekîr, tu wî neheyirênî ya Rabbî. Amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn. Ji bo rihê wî na, ji bo rihê miriyê vî cebanî hemûçka. û ji bo rihê cemaeta hazir rihê miriyê cemaeta hazir teva El Fatiha. Xwedê rehma xwe lê bikî alê wî kesê wî serê we teva sax bî.